Li her cakê bin dem baş, demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş e û zê bultenê ji nirxê dolar ango bihayê dolar li hember lîreya Sûrî dest pê kin ku îro jimareyeke ku yekem car di dîroka Sûriyê de ew jimare dê tê tomarkirin ku giheya 2420 lîreyan her dolarek li hember lîreya Sûrî ku bi vê yekê îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûriyê bi 2420 lîreyê hate firotin û bi 2400 lîreyê hate kirîn. Tê pêşbînîkirin jî ku bihayê dolar 3000 lîra Sûrî derbas bike û ji ber giranbûna dolar ofîsên serfa dolar li Rojavayê Kurdistanê hatine rawestandin û êdî muamele bi dolar nekirin heta ku nirxê lîreya Sûrî li hember li dolarê Amerîkî em bêjin istiqrarekê bîne û êdî nema zêde û kêm bibe. Çendê jî zibere xwe dime cem nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi min re Dara îro dolar bo yekem car di dîroka Sûriyê de ev jimare tomar kir ku gehişte ser 10,000 re heta 10,000 û teqrîben 500 jî mikarin bêjin çû nêzîk bû. Çi karvedam dûr xwe ve anî vê bihayê dolar li hember lêreya Sûrî îro? Belê, spas Zinar. Ji xwe ez dikarim bêjim tiştê li ber destê me anha nirxê dolar yanî kirîn û firotin 1300, 1350 yanî baweriya min dê belkî wê bê rawestandin li ser vê kirîn û firotinê. Ji ber çi ew rawestandina teamil pêr nebû yanî hîna ser nediyar bû. Dara 1350 yan 10350? 1300 1350 kirîn û firotin. Evaya nirxê got belkî li ser vî nirxê hanê îca sûk û serraf bimeşin li ser karê xwe berdewam bikin. Wekî din em bêjin yanî Weke karvedan dara îro bazara dolar û bazarên kelûpelan bi çi rengî bûn îro? Ji ber vê giranbûnê. Yani gelek kelûpel îro yanî ev xwediyê dikançî ê guhere ji xwe re ji cumlê bikire. Bi rastî ewaya hate rawestandin ji hêla her du terefa. Yani ê cumlê ê dikana cumlê ew jî nezanîbû bê çi bifiroşe. Yani ewî jî karê xwe sekinan got. Her wiha dikançiyê ê got di taxê digot bifiroşî xelkê xelk diçûn ka filan tiştî gotin ka meselen şekir ka çima tune yê sihra wî nexuyaye. Em nizanin bê wê tacir em ê çilo tacir bikirin û wê çilo bifiroşin we. Pirsgirêk ev bû yanî dikarim bêjim îro li bajarê Hesekê ev kirîn û firotin li orta tacirê ê cumlê de û tacirê ê ê fert bifiroşê ew hatibû rawestandin. Ji ber wilo jî yanî gelek kel û pel yani îro li Hesekê ji xwe yanî li cem dikançiya tune bû. Ê gol cem wan heba, ê gol cem wan heba bi rastî wan jî nedifirotin. Yani çima nedifirotin? Vetşartin nedifirotin, nizanîbûn dixwestin nas bikin wê ser sibe çi bin. Yani wê dolar lêreya Sûrî li ser çi bê rawestandin ji bo karibe bifiroşin. Başa dara dara dawîn pirsyar di vir de. Ew yê ku bazaran got sûka serfa dolar wa çi digot ji ber çi dolar bi vî awayî giran bûye gelo derdikeve dervê Rojavaya Kurdistanê yan jî qanûna Qeyser gotina bazara dolar xelkê çi bû çi digotin wan hekê sedem jê çi bûn ku halo bilind bûne yê pispor jî eger hebin. Yani Zinar wekî ev qanûna Qeyser nêzîk dibe bi govê karanîn xelkê gol vê de Rojava li Sûriyê bi geştî yanî çil perê wan bi Sûriyê hebin bi rastî li cem xwe nahêlin. Talebî li ser dolar pir çê dibe. Gava talebî li ser dolar çê dibe helbet wê lêreya Sûrî dake. Yani metirsîna wan ev perê gol cem wan hebe yani sibe bimre yani ji vî hawî kesek perê Sûrî li cem xwe nahêle giş dikin dolar talebî ser dolar çê dibe lewra yani lêreya Sûrî tê rûxandin Zinar. Gelek spas ji bo nûçeganê me Dara Ebdo ku ji Hesekê bi min re bû. Ez ê berê xwe bidime bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku proseya şewitandina dar û zeviyan wê derê berdewam e ya herî dawî jî agir bi çiyayê Hawarê ket. Ji dereke taybet ji gundên. Efrînê nexwest ku navê were eşkerekirin, taybet ji Axê re ragihand ku doh piştî nîvrê agir bi çiyayê Hawarê li ser bilindahiya gundê Şêx Ehmed û gundê Çê yên navçeya Raco ket. Heman jêderê da zanîn jî ku di encama wî agirî de hejmareke mezin ji darên çiyayî hatine şewitandin, ta niha ew agir pê ketiye û berdewam e jî. Beriya çend rojan jî agir bi daristana gundê Tetera yê Cindirêsê ket. Li gorî tîma Berevaniya Sivîl tekez kiriye ku agir sê roj û sê şevan pê ketibû di encama wî agirî de bi sedan dar şewitîn. Weke çawa li bajarê Qamişlo nan giran bûye, li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî nirxê nan û kelûpelan giran bûye û xelk gazinan dikin. Welatiyekî Efrînê ji erkê re ragihand ku nirxê nan gelekî giran bûye û gihiştiye 500 leyreyên Sûrî ku beriya niha nirx bi 200 leyreyî bû. Ji aliyê xwe ve jî hin Ereb li navçeya Cindirêsê bi nerazîbûnekê rabûn û tê de welatiyekî Ereb behsa gendaliya encûmena xwecihî û Rêxistinan dike û dibêje bila nirxê nan li Efrînê weke li Babê û Ezazê bê û bi 200 leyreyê Sûrî bê ne bi 500 leyreyan bê li Efrînê. ولكن طالب تخفيض الخبز المجلس المحلي من رئيس المجلس واتباعه كلها حراميه الباب ربط الخبز ب 200 اعزاز ب 200 جرابلس ب 200 الراعي ب 200 ما عدا عندنا هنا ب 500 ليش ليش ب 500 ما في محاسبه من رئيس المجلس لو رئيس المجلس يحاسب اليوم ربطتنا ب 200 ليره انا واحد من الناس عندي 12 نفس من العيله صرت احاسب اولادي انت تاكل رغيف وانت تاكل كشمه هذا ماني مخافه من الله طيب انا اسال من خلفت هالاولاد ما اتحاسب عليهم انا اتحاسب عليهم طيب ليش؟ Herwiha ji dema ku Tirkiye û grûpên çekdar destê xwe dayîne ser Efrînê û gund û navçeyên wê û ta niha beşekê mezin ji berhemên cotkaran ji aliyê çekdaran ve têne dizîn û desteserkirin û tu sûdê jê nabînin. Beşê mayî jî dibe qurbaniya sepandina bacan. Cotkarên Efrînê dibêjin ku wan tu sûd ji berhemên demsala xwe ji zeytûn û genim û cew û berhemên fêkî û keskatî nedîtiye ji ber ku beşê herî mezin ji aliyê çekdar û ereban ve tê dizîn û desteserkirin. Niha jî li Efrînê demsala berhemên fêkî û keskatiyê lê piraniya cotkaran sûdê wernagirin. Jêderên xwecihî jî ji Efrînê dane zanîn ku çekdarên Hemzat û erebên li gundê Birc Ebdalo berhemên demsala fêkî diçinin û ji xwe re difiroşin dema xwediyên zeviyan dibine rêgir çekdarên Hemzat bi çekan gefan li wan didin. Ji bo gotûbêjeke bêtir li ser diziya demsala fêkî li bajarê Efrînê dibir xwe cem çalakvan Mistefa Şêxo ku bi min re birêz Mistefa Dembaş eger tu bêhtir ronahiyê bixê ser de di dema niha de li Efrînê demsala çi ye mûsimê çi ye çawa cotkar difiroşê çi bac bi ser de têne sepandin grûpên çekdar ku li wê derê ne Ereb ku li wê derê hene ew çi tehdariyê zulmê digihêne cotkarên Kurd li Efrînê. Şev baş te û temaşevanên hêja re mamoste. Gelek spas kerem. Mamoste li Efrînê teqrîben nêzîkî 28 milyon darê zeytûnê hene. 256 mekbez me'sere zeytûnê hene. Berhemên wê darên zeytûnê 270 hezar tonê zeytûnê hene. Lê mixabin cotarî tu karê jê nabînê ji ber ku Tamir Kireydî eva munesiq bi Tirka re û îstixbaratê Tirka re çi qasa zêtê Efrînê heye tê topkirin tê dizîn ji mecalis meheliyê û îdafeten ji diziyê qaîdet grûpa çekdar tê dizîn û tezîrê derva dibe yani mesela berî vê şerîket Xeyrat el-Ğuta Xeyrat el-Ğuta hemî zêtên Efrînê tê dizîn û tê topkirin û tê tezîrê derva dibe yani mesela mecalis meheliye mabeta 1000 heta 2000 tenekî zêt hat komkirin. Taban eval sedî daha ji sedî bîsta ji cotarî dibin. Yani cotarî roja silev gava derê nav erdê xwe ekê bajo darê hezar kaxetî jê dibin. Eva gava tê mûsimê ekê mûsimê kevin 20.000 bace tê dînandin. Eva bad tînin mal, zêtê xwe tînin mal ji mekbezê. Belê. Ji wan dîsa tê dizîn. Yanî derê fesaîl û qedr fesaîl ji mala wan 20% tije tê standin. Yanî 75% ê diza çeta ye û jê 25 ê wan e. Yanî têrî têrî mesrefa wan nakê. Yanî em wek niha gotî mabeda daw 1000 heta 12,000 teneke, reco 9000 teneke, bilbilê 7000 teneke, cindirîzê 15,000 teneke. Ev hemû hatine dizîn birêz Mustafa, ev hemû hatine dizîn? Ev ji me re ku behs kir. Eva face ye, yanî eva daraîb ne li ser 20% ji cotaya tê dizîn. Yanî mesela bilbi 35,000 darê zeytûnê qaid qaid feşirê û derê Ebû Cemîlê Turkmanî hat çinandin ji xwe re tê çinandin. Yanî mesela ê nel û derê cotayê nel û derê xwedanê darê zeytûnê desta dînin ser û derê yanî ê çûyê Şehba, ê çûyê Libnan, ê çûyê Ewropa, ê çûyê Tirkiye desta dînin ser û derê. Ê mirî gerg ê berê mirî û zeytûn ne ser navê wî bin kurê wî bin dîsa destê xwe dînin ser ya mixabin. Baş e niha di dema niha de birêz Mistefa di dema niha de demsala çi ye li Efrînê mûsimê çi ye û cotkar çawa wî mûsimî difiroşe û grûpên çekdar û ew ku deselatdariya wê dê dikin niha li wir in ew çawa diziyê ji xelkê dikin di dema niha de demsala çi ye eger tu behs bikî. Belê ev mûsima zeytûna vê rewşê bî yanî 20% 25% ji cotarê re nema yanî çiqiş di yanî berhemê wê 25% nerxê wê cotarî nikane ê kesaxê bide tebnî kesaxe yanî ê cotajotinê ê avdanê nika bide. Yanî ew yek ê zeytûn çi du du zeytûnê re çi hat tirş hat daîf hatin ew jî dizîn. Wereqê çi ew belê reza hatin belê reza hatin çilo reza hat hemî ji hat dizîn bez hat berdan yanî niha meselen meydanliqê ew meydanek bezê 20,000 dewar berdidinê mendiqa çeqmaqa û wê mentiqê 7000 dewar berdin nav erdê xelkê ewa çû du dî re meselen berî vê senarê senar memnûe lîwa el-weqas Ey cotarî fasolya yan xiyar yan benedor bibe cindirêsê ille di rêya wan ra bi otomobîlê wan û wan jî her her qit'akê 200 wereq jê dibin. Yanê tişt yanê binyê tehtiyê ew wê re dibîn her bilxasa çi şerê taybetî li ser Kurda tê kirin ji ber ku dest erdê berdê. Gelek spas ji boy belê gelek spas. Gelek spas ji boy birêz Mistefa Şêxo çalakvan ku bi me re bû. Me berê xwe bidine bajarê Kobanê jî ku ji destpêka demsala çinîna cew û genim li Rojavayê Kurdistanê û ta niha diyardeya şewitandina zeviyên cotkarên Kurd berdewam e rojane rûberên berfireh li dever û bajarên Kurdî têne şewitandin bê ku sedema şewitandinê were diyarkirin. Diyardeya şewitandina zeviyên cotkarên Rojavayê Kurdistanê berdewam e ku rojana li deverên cuda bi sedan ji hektariyên zeviyên genim û ceh têne şewitandin. Jêderên xwecehî ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê diyar kirin ku di 24 demjimêrên borî de 100 donim ji zeviyên çandiniyê yên genim li Rojavayê bajarê Kobanê hatin şewitandin. Jêderên xwecehî dane xuyanî jî ku ew 100 donimên hatine şewitandin zeviyên gundên Şiyûxfoqanî ku bi 32 kîlometran dikeve Rojavayê bajarê Kobanê. Jêderan eşkere jî kirin ku sedema vê xistina agir ew e bû ku grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê ve guleyan li ser zeviyên çandiniyê diavêjin. Her wiha gotin ku bi sedema kêmbûna alavên vemirandinê ku agir piştî çend demjimêran ji destpêkirinê ji aliyê xelkê ve hate vemirandin. Ev e dema du salane û cotkarên Rojavayê Kurdistanê di vê rewşê re derbas dibin û zeviyên wan rastî şewatê tên ku ew hewl didin bi zûtirîn dem de zeviyên xwe biçinin û demsala ceh û genim ji erdê rakin, lê bi sedema kêmbûna alavan ew zevî dereng têne çinîn û bi şewitandina zeviyên wan mandîbûna salekî bi temamî wan dadibe bê ku sedema şewatê were diyarkirin yan jî kesên ku li pişt vê diyardeyê werin sizadan. Niha jî zê berê xwe bidime cem birêz Elî Temê endamê Encumena Xwecihî ya ENKS'ê. Birêz Elî Dembaş proseya firotina berhemên çandiniyê li bajarê Kobanê bi çi rengî bi rêve çû gelo çi astengî hatine pêşiya we eger tê ronahiyê bixe ser de û derencam jê çi bûn? Spas dikim ji spas ji bo kanalê Ark û her kesê Gelek kar spas. dikim. Ê me yani hûn zanin bajarê Kobanê herêma Kobanê bi taybet va di sala di diyan e gelekî we jî di rapora xwe de anî ziman. Îsal bi taybet îsal kesî yani ê me yani ê ku ez nas dikim mesela gelek mal tew kes neçinîn yani Ji ber her her wekî dibên her şimilekê her deh doniman patosê ji wan distan 20,000. 20,000î wî dê û 20,000î ji çiwala hûn ê were ew ew mesela deh donim jî 20 nên bi telî ê ku çandî dikeve xesarê. Fe min ji xeyrî vê wî ê dişewitê jî ew yanî em ev daxuyanakê nêrînekê divê me ku mana xwe wê va herêma li hember mecaekê ye û ev rabûna dolar jî hûn zanin û va şewitandin li aliyakî û vayê din jî esar gelekî daketîne ê cew genim bi tevî milet li hember rewşeke çetin e û yanî bi Bi rastî rojê ji pê re ku dolar wanî rabe û danekeve û venegere û çareseriyeke siyasî ji herêma Kurdî re nêdîn tiştê ku ji nava dixewin Baş e birêz Elî, niha li navçeyên Hesekê, Qamişlo, Anakê PYD biryarek derkiriye ku nabê cotkarê Kurd genimê xwe bifiroşe rejêma Esed. Li bajarê Kobanê prosa firotina genim bi çi rengî birêve diçe? Çawa cotkar dema ku bixwaze genimê xwe yan cihê xwe bifiroşe ji erdê di erd nava erdê xwe de zeviyê çandinê de heta ku bigihêne sewam'a mîra weke tê gotin li navçeyên me çi proseyek çi di çi xalan re derbas dibe em bêjin? Ez tiştê tefasîlê deqîq ez nizanim ji ber min mutebaa nekirî lê bes tiştê ez zanim ku kê yek patosê xwe tînê tê û ku ce û genimê xwe radikê ti hûn zanin yanî ticar tên ji wan distînin yanî ji ber bi hacete dixwazin xwe jê xelas kin. Hinek ditirsin zû zû patos kin yanî ku ji ew ê şewitandinê ditirsin ji het wekî din. Yani tirsin xesarê bikin. Fe ê min ez dibêjim ê dest ticaran dikeve. Wextê dest ticarê ji ket kesê felah wekî dibêjin ew ê dixesire yanî. Ez te dibêjim yanî nas dikim ji ê min de hatin ez ser xwe deng bikim. Ê xwe me patos nekir ji ber me diyem patos bikin xesar e yanî. Tiştek jî nê yanî û. We we zeviyê xwe tu behsa zeviyê xwe te yê wê çandiniyê we patos nekir û derase neçû navê ji ber Em bêjin mesrûf ne derdixist eger tu bêhtir wan heyî bixî ser de birêz Elî. Niha ez dixwazî ez mesela ser ê xwe deng bikim. Ê min li li Kobanê li gundê Tirxezanê. Mesela ê me patos ku herê ser dibê her deh doniman dibê em 20 20 hezarî bistînin. 20 hezarî ku di deh hezarî jî mesela ku çiwal jî çiwalan jî tu werî. Ê ka ma wê çi jî were her her deh doniman bira 20 çiwal jî werin bira 17 çiwal tiştekî dernaxe yani tu rakî bibî mal werin tiştekî dernaxe yani. Fe gelekî ku wextê merî hesabê xwe dike merî dinêrê ketê xesarê ye. Ji xeyrî vê hawî vaya ê ku çinî ê ku neçinî jî ar vê ketî jî zate ew ser û ber de dibe xesar. Fe tiştê ez dixwazim bêjim bi bi dengê vî miletî dengê vê miletî bi bi alemê girim ino mentîqe li hember yek li hemberek Wed'ekî çetin e, rewşek çetin e, fe bi telî dibê çareseriyak, dibê munezematên dewlî, dibê kes ne, yanî dibê çareseriyak siyasî were dîtin heta ku derî vebin û ku alim kanibe alîkarî vî miletî bike. Weyla em li hember wed'ekî rewşeke çetin in ji royê pê re. Gelek spas ji bo birêz Elî Temê endamê Encumena Xwecihî ya ENKS'ê ku tê bi min re bûye. Herwiha li Rojavayê Kurdistanê Navçeya Cezîrê Rêveberiya PYD'ê biryara bi qedexeya derxistin û firoştina genimê cotkaran ji bo deverên derveyê kontrola xwe derxistiye wate nahêlê genim bifiroşine rijêma Esed ku bi 400 leyreyî destnîşan kiriye. Li Rojavayê Kurdistanê PYD di siyaset û kiryarên xwe de li dijî gelê Kurd û pêkhateyên deverê berdewam e herî dawî. Rêveberiya PYD'ê biryar bi qedexeya derxistin û firoştina genimê cotkaran ji bo deverên dervê kontrola xwe derxist, da ku cotkaran neçar bike berhemên xwe tevlî nirxê kêm ku ji wan re destnîşan kiriye bi tenê bifiroşine navendên wan. Roja Înê 5 Hezîrana 2020 Rêveberiya PYD'ê daxuyaniyek li jêr sernavê Serokatiya Hevbeş ya Encûmena Cîbicîkar ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê wekû ew dibêje, Ji bo berjewendiyên giştî derxistin û firoştina genim ji bo deverên dervê sînorê Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê qedexe ye û ji dema derxistina biryarê jî dikeve warê cîbicîkirinê de. Her wiha û li gorî heman biryara PYD'ê her cotkarê Rojavayê Kurdistanê genimê xwe derxe dervê deverên jêr kontrola PYD'ê û bifiroşe û pabendiyê bi biryara wan neke dê were sizadan. Li Rojavayê Kurdistanê PYD'ê 325 lêre Sûrî ji bo her yek kîlo genim destnîşan kiriye. Di beramber de navendên kirîna genim yên rejîma Sûriyê jî 400 lêre destnîşan kiriye û cotkar dixwazin bifiroşin navendên rejîmê anku bazirganan bi nerxê bi dilê xwe. Lê PYD'ê bi vê biryara xwe cotkaran neçar dike da ku ji wan bikire û ji bo berjewendiyên xwe bifiroşe rejîmê û keda cotkaran bixwe. Wekû hemî cotkar li Rojavayê Kurdistanê dibêjin û hewar dikin. Ev e du sal in cotkarên Rojavayê Kurdistanê rastî ziyan û zirarên mezin tên. Îsal jî serbarê şewtandina berhemên zeviyên wan ji ceh û genim bi siyaseteke birêkxistinkirî ku beşek ji agirê wan bi destê grûpên çekdar û armanckirina wan de tê vêxistin û ketina tund ji lêreya Sûrî re li beramberî dolarê Amerîkî û buhabûna zêde ya kelûpel û pêdiviyên jiyana rojane û bandora nerînî li ser piraniya welatiyan bi taybetî ya hejaran, PYD jî bi van biryarên xwe û rêgirî û fişara li cotkaran dike, êş û azarên wan kûr û bêhtir dike. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser proseya firotina genim li navçeya Cezîrê jî ya Rojavayê Kurdistanê di birêxwendina cem Birêz Ferhan Mer'ê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Birêz Ferhan Dembaş Piştî derketina biryarê ji aliyê PYD'ê ve ew jî qedexekirina firotina genim e bo rejêma Esed bi 315 lêre Erdogan destnîşan kiriye û bi 400 jî rejêma Esed destnîşan kiriye. Gelo proseya firotina genim di çi qonaxê de niha? Cotkarên Kurd dê wê navçeyê biryara wan wê çi bê? Wê neçar bin bifiroşine bazirganan, bifiroşine PYD'ê? Pêşveçûnên ser erdê niha di proseya firotina genim de eger tê bidê xuyakirin kerem ka. Gelekî spas. Roj baş ji we re. Gelek spas mamoste kerem ka. Bi rastî bi rastî îro yanî rojên awarte ne jiyana miletê me re derbas dibin. Rojên dîrokî ne. Yanî ez mirabin dîrasekî muqarene di navbera nerxên meselen genim û hilbûna dolar û ketibûna perê Sûrî ew muqarene nema dibe bi rastî. Îro îro miletê me nema karê bi vî rewşa ewaqta rewşa aborî a zehmet jiyana xwe derbas bike yanî. Em bêjin îro nerxê genim 325 cem a ku jê re dibêjin îdara zertî. 400 cem dewletê. Yani em muqarene bikin bi ketibûna bilbûna dolar û ketibûna perê Sûrî em nema dikevine wê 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 pirsê de yanî. Vî vî awayî bi rastî miletê me dema karê jiyana xwe derbas bê û gihaye qonaxa birçîbûnê mixabin. Welatek cihê cihê gênim, cihê yanî nîska, cihê hemû yanî çê şînkayî, cihê neftê, cihê gazê li ber birçîbûnê diçê. Yanî ev de ev rewşe rewşa beriya sed salî miletê me behsê dike. Derbas pêre derbas bûye. Yani sed sal miletê me di vê rewşê de derbas nebûye mixabin yanî. Ez dibêjim gelekî rewşek awarte ye, rewşek gelekî giran e ser miletê me. Ez me dîrasa me yan ha me çêkirin yanî me gelek dîrasa behs me çêkirin navbera mesrûfa ku cotkar û muzara li ser meselen şînkayî xwe dênê ser genim dênê û navbera nirxên gênim de xwe gelekî dixistinê. Niha îro ez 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 ji bazarê ez hatim. Belê. Dolar 2300 perê Sûrî yanî. Belê. Rewşek gelekî awarte gelekî zehmet e ser miletê min. Baş e mamoste Ferhan, ez dixwazim bes di vir de tu bêhtir ji min re bidê xuyakirin. Cotkar, muzare em bêjin. Dema ku erdê xwe deraset çê ser erd. Û her erdê xwe dixwaze wî genimî bixe stûk li malê û veguhazê bo mîrayê. Ew prose çiqas jê re divê? Barkirin, kirêya qatir meqtûran bijin, barhelgir, li cem nîzamê yan cem PYD'ê wê bi çi rengî û bi çi nirxî yê firotin? Heta ku dereceyek were nivîsandin, yanî tevaya genim bi 400 lîreyê were kirîn û tevaya genim jî cem PYD'ê bi 315 lîreyê were kirîn, yan jî ew jî dereca ji dereca tê hene, derece yek û derece do jî, yanî çi hûrgulî di wir de hene heta ku yek bikaribê genimê xwe bigihêne mîrayê, çiqa mesrûf lê diçê? Bi rastî min belkî miştera miştera yanî min got xwedî demeke biçûk me ew dîrase me çêkir di yekîtî de me derxist. Dema ku ê cotkar erdê xwe hil dike heta ku genim dide sewama. Hinkî dolar bi 1600 î bû, nirxên genim yan dewletê danîbû 250, ewa jê dibin îdara zatî jê kêmtir danîbû. Yanî ê muzara ê cotkar derket yanî xasir derket, derket xasir bû. Anha anha dewletê daniye 400, 400 perê Sûrî, îdara zatî navbera di gevana de daniye 325. 15 mamoste. 15 yan 325. 315 yan 325 mamoste Ferhan. 315 315. Belê kerem ka. Belê berdewam ba. Yani me miştere got yani bi vê awayî bi van nerxa navbera hildbûna dolar û nerxên gênim nema muqarane dibe. Miletê me nema karê jiyana xwe derbas bike bi vî awayî. Ez niha li bazarê bûm, bazar hate girtin. Dermanxane hatine girtin. Yani rewşek li ser hemû kesî giran e. Ne ser tucara tenê, ne ser muzara'a tenê, ne ser cotkara tenê. Yani ser milet hemûkî îro bazar hate girtin, dermanê nexweşiyê giran bi rastî nema, derman nema, şîrê zaroka nema. Rewşek gelekî awarte, gelekî xirab e. Ev sekinandinek jê re divê û gotî û munaqeşek gelekî jê re Baş e mamoste Ferhan, di vir de milet gotina wî cotkarî, karvedan re ditfala wî cotkarî çi bê genimê xwe bifiroşê rejêmê, genimê xwe bifiroşê PYD yanî çi rê li pêşiya wî hene weke weke cotkar em bêjin. Genimê te li malê ye tê bixê mexzena de em bêjin, embara de yan jî tê yanî rêya herî sereke li pêşiya cotkar çi ye dema niha de ku bikê? Rast e kak birêz. Îro yanî tu dimeyzênî miletê me di lezê de ye. Yani gelekî di lezê de ye. Dema yani tirs dilê wî de heye. Tirs ji hemû tiştî cem heye. Meselen sala berê agir pê ket. Tirsa wî heye agir dîsa bi şînkayî bikeve û bimêne li rastê. Bi ew dixwaze xwe zû jê xilas ke. Yani bi qenaatê min cotkar mecbûr e. Mecbûr e bide ya jê re dibêjin îdara zatî. Lêno dema ku astengî jê re çê bibin, bigihêne sewameyê dewletê ve ew mecbûr e wê bona ku yanî ne sifir derkeve heke gotî ji mehsûlê xwe ji nirxê xwe ne sifir derkeve ve yê mecbûr bê bide sewameyê sultatê ê hundirû. Ve ew astengiya ku çê jî kirin ew jî bû sedemek mezin ji bona jiyana vî miletî gelekî xirab bibe. Gelek spas ji bo birêz Ferhan Mer'ê endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê bi min re bûyî. Gelek spas birêz Ferhan. Rojane 2,500,000 litre petrol ji deverên bin kontrola Qasedê de bo grûpên çekdar li Rojavayê Çemê Feratê tê veguhastin û elektrîka avê jî ji her du bajarên Girê Spî û Serê Kaniyê yên di bin kontrola grûpên çekdar de vediguhêzê. Barhelgirên petrolê, petrolê ji deverên di bin kontrola Qasedê de vediguhêzin deverên di bin kontrola grûpên çekdar de. Yên ku her du bajarên Babê û Cerablusê kontrol dike. Li gorî malpara birokar ku Qasedê beşek ji petrolê di dergeha bajarê Tebqa re vediguhêzê ji rejîma Sûrî re û beşekî dijî vediguhêzê ji grûpên çekdar re yên ku Rojavayê Çemê Feratê kontrol dikin. Li gorî heman malperê ku rojane bêhtir ji 60 barhêrgirên petrolê ji bajarên Menbicê bere deverên di bin kontrola Qasedê de tên û petrolê vediguhêzin ji grûpên weke Emşat û Hemzat û Sultan el Murad re. Li gorî zanyariyên taybet. ku rojane navbera 60 ta 100 barhilgirî derbasî deverên di bin kontrola grûpên çekdar de dibe û rojane 2 milyon nîv lître ji petrolê vediguhêze deverên di bin kontrola grûpên çekdar de. Tevî ku rojane şerê ragihandinê li hember wan grûpan tê kirin. Petrol ji bîrên neftê yên Şeddadî, Rimêlan, El Omer tê veguhestin. Tê zanîn ku piştî êrişkirina grûpên çekdar yên ser bi Tirkî ve di Oktobera 2019 de li ser her du bajarên Girê Spiyê û Serêkaniyê veguhestina neftê an petrolê hate rawestandin. Lê di dema niha de petrol di dergehê Tebqa re ji bo rejîma Sûrî tê veguhestin û ji grûpên çekdar re jî yên Rojavayê Çemê Firatê kontrol dikin petrol tê veguhestin. Her wiha ji her du bajarên Girê Spî û Serêkanî re jî yên di bin kontrola grûpên çekdar de PYD elektrîkê û avê vediguhêze. Tevî birîna riya Enfor û şerê ragihandinê di navbera her du aliyan de lê karê bazirganî ey ticaretê di navbera PYD û grûpên çekdar de berdewam e. Berdewam e. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser proseya bazirganîkirin bi petrolê navbera Qesede û grûpên çekdar de ez ber xwe dimecim birêz Menal Hisko şirovekarê siyasî. Birêz Menal dem baş berdewambûna bazirganiyê ya petrolê navbera Hesede û grûpên çekdar de ku rojane şer dikin, hevdu armanc dikin, şerê ragihandinê dikin. Lê li aliyekî din bazirganiya petrolê asayî ye, wergirtina kehrebê asayî ye. Gelo ev hevkêşa berûvaj jî hev em bêjin çi şirove jê re tê kirin yan ku çi wateyek jê re heye heta ku bi vî rengî milet dixafilêne? Di destpêkê de rêz û silav ji bo te û ji bo temaşevanan. Gelek spas mamosta Keremka. Û ji bo em ji bîr jî nekin ew hicûma li ser xelkê jar û perîşanê Efrînê bi destê grûpa em şermezar dikin. Nisbetî pirsa te qurban ji dema ku Sûriyê piştî 2011 û derbasî şerê navxweyî bû, rejîma Sûriyê bi alîkariya nîzamê, bi alîkariya Îranê û Hizbullah û grûpê pê re şoreş di Sûriyê de şoreşa aştana kire şoreşeke eskerî yanî çekdarî. Ji wê gavê heta weke gava ku îro niha em hevdû re diaxivin tu derba ew grûpana ê ku li ser erdê şer dikin, têkiliyê wa jevdû ji aliyê bazirganî ve qut nebûya. Yanî nebûna wêna heta weke vê saetê bi rojana zêdeyî 100 sahrîc petrol yanî neft bi rexê deriyê Qebasîn bê yan jî Bab bê yan jî Minbic bê û bi destê grûpê çekdar derbas dibe û di wê dê re tête firotin. Ji ber rejîm bi hişkere nikarê bifiroşê ti devera, di wê çaxê levhatin heye di neqebêna îdara PYD'ê di deverê me de û rejîmê de ji aliyekî ve û ji aliyê rejîmê û PYD'ê û destekê wê ve bi grûpê çekdar ji aliyê dîtirkê ve ev petrol, gaz, kehrebe, semyanê Sûriyê yanî ê ku gereke li feqîr û fuqere û jara bête belakirin, ev grûpana di nav hevdû de, ev mafiya di nav hevdû de bela dikin. Wateya gotina te ku rijêm di rêya Qesedê ve neftê difiroşe, Tirkiye em bêjin di rêya grûpên çekdar ve ku destekê wan tu dibêjî weke ku tu bi nav dikê birêz Mened? Qurban li Qamişlo îro tu ji kê bipirsê em nava naxwazin zelal û hişkere bikin bes nav hemî nivîsandîne. Yanî kesin heye nêzîk ê li ser wa qesr û qûnaxê xwe binivîsênin ê bê ev ji bereketê Xwedê Teala ji me re bûn lê em hemû dîroka wa dizanin. Yanî em dizanin zilamê rejîmê kesê weke Qatirçî û zilamê Qatirçî îro di Qamişlo de û zilamê kesê wayî li Qamişlo îro li deverê di nav fesalê museleh de kî ne? Yanî ne veşartî ne, heger çiqas em vê saetê naxwazin nava bêne ziman. Ev kirîn û firotin, yanî wekî nemûne dema ku Sûriyê rejîmê dever teslîmî PYD'ê kir, Di wê derê de levdû hatin 15 sedî ji semyanê neftê ê safî ê ji PYD'ê re bê yanî ji Qendîl re bê bi rastî 35 ê li îdarê ê teserifkirin 50 ji sedî safî ê ji rejîmê re bê. Awa a gaz jî waye û hemû tiştê dijî pê ve kirêdaye. Eynî mesele li deverê muxalef yanî grûpê çekdar jî kê yanî ew di riya Qatirçî de zilamî wî hene, di riya kesê dîtir kê re hene ê ku ev levdû leva dikin û behr dikin. û difiroşin ji ber krîza Sûriyê qedexeye di warê rismî de bê firotin, di warê grûpê çekdar de, di warê mafyata de, di warê em karin bêjin weke pêsûka reş de. Mamosta Menal, di vir de pirsa herî girîng, Amerîka ku biryar e di 16 hevdehê vê mehê de niha ku mehan tê de qanûna Qeyser Sîzer bi cî bike. Gelo baş e û ne agahdar e ji van pêşveçûnane ku neft ji navçeyên Me Kurdistana Sûriyê biçin rejêm ji xwe re bifiroşê. Qanûna Qeyser ji bo dorpêçkirina rejêma Esed e. Di vir de tu dibêje ji bo rejêma Esed tê firotin, rejêma Esed ji xwe re difiroşê. Yanî Amerîkî di vir de çi nav lê tê kirin, helwêsta wê çi ye? Di bîr û bawerdirgê min de dema em tecriba dinyayê meyzênin, tecriba embargo meyzênin, Amerîkî bi tecriba embargo yanî ewa ku ew dibêjin em ê hin bi hin biriya embargo re rejîma rixênin ew bi ser neketiye. Nemûna wê çend sala embargo ser rejîma Sedam danîn, Sedam neket heta ne bi leşkerî ew dane erdê. Çend sala embargo li ser rejîma Qezafî bû neket. Efxanistan wiha, Somal wiha yanî tecribe di gelek dinyayê de ye. Lê nisbetî siyaseta Amerîkî ji ber bêhna wa ferha ne ne mişkile ji wan re milet jar û perîşan û birçî bibê, ew dibê hêdî hêdî, gav bi gav heta ev rejîmana di nava xwe de bihêrivin, em ê va fişara kin. Lê gelo ji qanûna Qeyser de êwerê eskerê kontrolê li ser xaka Sûriyê li seranser ji aliyê Tirkî, ji aliyê Siûdiyê, ji aliyê Iraqê yanî ê aliyê Libnanê ê eskerê xwe bi xwe dênê? Dema got esker nedênê û di kontrol nebê, ev mafyat ê destê wa dirêj bin û berê jî îdarê daw kiriye gotiye em hêvî dikin ku ev qanûna Qeyser ne li dijî me bê, em ne di nav de bin, lê wextê em ne di nav de bin yanî ê dîsa rejîm di emrê xwe de berdewam bike. Birêz Menel, te behsa rêkeftinan kir û dahata kir û te behsa behra jî kir. Di dema ku her aliyek neftê bifiroşê, petrolê bifiroşê, dahatên wan gelek in û xelkê ku di ber destê we ku wa ew kontrol kirine, di rewşeke baş de dijîn. Lê di dema niha de Rojavayê Kurdistanê birçîbûn belav bûye. Berî ku ez berme cem te, birêz Ferhan Mer'î got ku em bêjin xela qeht li Rojavayê Kurdistanê çêbûye, derman nemane, bazar hatine girtin, heta behsa şîrê zaroka kir ku nemaye, yanî birçîbûnek Rojavayê Kurdistanê çêbûye bi awayekî nayê wesifkirin. Petrol ji aliyekî ve, proseya genim û ferzkirina biryaran ji aliyekî ve yanî di vir de berê gelê Rojavayê Kurdistanê li çi ye? Di destpêkê de tim û tim gotineke me hebû, me digot salka xwarina Sûriyê, rizqê Sûriyê Cezîrê ye. Ji ber Cezîr cihê genim, ce, pembû, nîsk yanî wek em bêjin ew tiştê esasî ji wê dê derdiketin. Ji derveyî petrol û gazê wan jî. Îro roj dema tu dibînê devereke weke Cezîrê bigihê, weke birçîbûna Golisûman lê çêbûbê bi serê milet de werê bi rastî jî kê karîse ye. Û ev karîse ne go Xwedê Teala baran nedaye qehtî çêbûye yan jî ew heft salê cefe di wextê em bêjin Misrê de di wextê go Nebî Yûsif de hatiye. Ev cefe bi destê rejîmê û destekê rejîmê û bi destê Qendîlê hatiye divê em zelal û hişkere û vekirî bêjin. Ji ber rojana 15,000 15,000 bermîl neft tête derbaskirin, li hemberê wê jî 15 gaz e bi kêmasî. Wextê tu perê vê hesêb bikê û bê bi safî çiqas ji Qendîlê re yanî tevê xizana Qendîlê de heke hewl kesê jar û perîşan li Qamişlo, li Koban û Efrînê û li deverê Dêrika Hemko wa hatibane belakirin, heke destûra milet hatibane dan zadê xwe bi xwe bifiroşin, bi rastiyê rewş ne di vê de ba. Lê ez karim bi gotinekê ji te re bêjim, Bê çawa di riya Tirka û grûpên Serb de Efrîn 75 ji sedî bû hate weke dibêjê miletê wê perîşan bû, miletê dî kete dewsê. Cezîrê jî bi riya îdara zatî û saladariya wê 75 miletê Kurd derket, miletê dî kete dewsa wa. Ev gotin gotineke dîrokî ye, gotineke em berpirsiyar in li ber miletê xwe. Ocalan dibêjê çiqa miletê Kurd perîşan û jar û birçî bibê ê win qasî li dûv me baz bê. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku tu bi me re bûyî gelek spas. Vayrosa Korona di tomarkirina tûşbûan de li cîhanê zêde bûye û heta weke niha nêzîkî 7 milyon kes li seranserî cîhanê tûşî korona bûne. Li gorî dawîn amarên senterên çavdêrîkirina vîrusa korona li cîhanê heta weke îro 6,851,717 kes tûşî vîrusa korona bûne û nîvê wê jimarê ji korona jî baş bûne. Senterên çavdêrîkirinê dane zanîn ku 3,351,406 kes ji vîrusa korona baş bûne û 398,260 kes bi sedema korona jiyana xwe ji dest dane. Tevî ku hindek welat û bajar kêmbûn û ji navbirina vîrusa korona ragihandin, lê careke din ew welat û bajar jimareya tûşbûyên vîrusa korona zêde bûye. Aliyên peywendîdar yên tenduristî dibêjin ji ber xelk ne pabend e bi rênmeyên tenduristî, lewma astema vîrusa korona were kontrolkirin û eger rewş bi vî awayî berdewam bê, karesat wê rû bidin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser sedemên belavbûna vîrusa korona di dema dawî de di çend rojên borî de, ez ê berê xwe bidime cem Doktor Îvan Osê pisporê nexweşiyên dil. Doktor dema te baş bê, vîrusa korona di dema dawî de dihate gotin ku êdî metirsiya wê nemaye lê berûvajiyê wê çendê wa pêşbîniye. Vîrusa korona bi awayekî berçav jimareyê tûşbûan yê zêde tomarkirin û qurbanî jî lê ketin. Ev belavbûna zêde ya vîrusa korona dema dawî de sedem jê çi ye? Belê kak Zinar, ser çava bi xêr bî. Gelek spas doktor. Ser çava. Bi mesela vîrusa korona ziyad bûye li hin dewletê alemê jî carekî zêde dibe û li mentiqa me jî zêde bûye. Tu vê behsa herêmê bike, teban li herêm axir 10-15 ro ededê jimarê tûşbûnê vîrusê korona zêde bû. Sebeba ewil wekî te got di rîporta xwe de piştî hikûmet ew karantîn û ew îcraatê karantînê hinkî sist kirin zor xelk û kes û merov rênmayiyê tenduristî bi kar naynin. Zor xelk qenaet bi vê vîrusî nayê. Heta ana gelek xelk dibêjin ev vîrusa ya nagiyê me ya menaetek me tabiî dijî vîrus heye yan vîrus ne rast e heqîqet nîne. Lizalîk gelek xelk pabendbûnê bi rênmayiyê tenduristî nakin û bi ceddî li vîrus nanerin. Wek tu zanin xelk meselen çûn û hatin zêde bûye xelk ew kemame û ew qewaidê me carekê dî jî behs kir qewaid şeş qaîde hene lazim em hemî tatbîq bikin pêk naynin. Ev e sebebek reîsî ku jimara vîrus zêde bû li herêmê. Baş e doktor, doktor Îvan ez ê weke ez ê herêma Kurdistanê weke nimûneyê nim. Ji dema ku vîrusa korona belav bû heta weke niha beriya demekê bi awayekî tund Rêkarên rûbirûbûna vîrusa korona girtibûne ber yanî hecreke sihîya gelekî baş kiribûn. Yanî jimara anakê heta beriya cejnê 300 û nêzîka 400 kesî pê ketibû. Bi tenê di jimara dawî 20 kes di hecrê de mabûn êdî hemû baş bûbûn. Jimara yê ku jiyana xwe ji dest dan 5 kes bûn. Yanî piştî ev qa rêkarên tund ku girtine ber careke dî bi vî awayî belav bû ji ber çi? Gelo daxilî Herêma Kurdistanê bû yan jî em bêjin nexweşîka vîruseke normal e, werzî ye, feslî ye em bêjin û belav dibe? Kak Zinar, sê sebebê reîsî hene biraya min. Piştî hikûmetê, piştî hikûmeta Herêmê Kurdistanê ew karantîn hinekî kêm kir ji bo jiyana xelkê birêv here, zor xelk bi cedî li vîrus nanerin, rênmahiyê tenduristî bi kar naynin. Çûn û hatin zor e. Mumkin însan diçe marketê yan firnê yan nexweşxanê bê kemamê dane, bê destê xwe bişon bi şeklekî mezbût. Ew ya sebebek reîsî ye. Sebeba didwa biraya min li herêmê ana tu bibîne li îlamê hinek ev tûşbûnê neh dibêjin xizmê ê nexweşiyê kevn û hinek jî dibêjin mesder xêr melûm yanî ez bêjim Hinek dê ji menatiqê dorûberê Iraqê hatine. Îro li Iraqê, li dewleta Iraqê, li Bexdad û ew dewle muhafazê dî tûşbûna vîrusê korona ro bi ro zêde dibe. Digihên aqamê 600 û 700 û 1000 kês rojane teşxîs dibin li Bexdê. Ew jî mesderek e. Mesdera sisiya ew jî divê em ji bîr nekin, çend tu fehsa zêde bike tê nexweşiyê jî ziyadtir teşxîs bike. Îro hikûmet meselen rojane 1000, 1500 fehsê korona bike. Wê halet neh teşxîs bike û ev ya mueşirekî îcabî ye yanî zû bi zû halê keşf bike. Ev esbabê reîsî hene ku vîrus zêde bû ev axir 10-15 roj li Herêmê Kurdistanê. Baş e doktor. Vîrusê korona em bêjin ti tefre tê de çênebûne yanî xwe neguhartiye heta ku nikarin heta weke îro derman yan derzîkê jê re bibînin? Kak Zinar, Veyrusa ev veyrusa ya veyrusê korona el mustecid yanî veyrusê korona ê ne. Eva ya veyrusek RNA ye. RNA zîyatir du veyrus du qism in. RNA heye DNA heye. Veyrus yanî bêtir guhertinê wîrasî ser çêdibin yanî tefrat wîrasî ye. Her ew veyrusa ya ji însanekî biçe însanekî yanî ji beledekî biçe beledekî di Tefre ser çêdibe, dughere yanî şeklê wî dughere. Dibêjin îhtîmal bi hezarê guhertina ser çêbûye. Veyrûsê li Sînê bû nametê S. Ne nefsa wî veyrûs li Ewropayê. Veyrûsê li Ewropa bi quwetir e, hêza wî bi quwetir e, nametê wî jê re dibêjin L. Gelek guhertinê wî rastî ser çêbûn. We bi talî wek te got yanî ev vêrûs xwe diguhere. Çawa însan dijî wî nadişuxule ew jî dijî însan dişuxule. Xwe diguhere û îlaca wî zehmet e. Tu behsê îlaca bike heta îro îlacek sed sedî tune ye. Mesela ew dermanê ku dewletê dinyayê tetbîq kirin wilo bi şeklek îsafî ne medrûs bû wek dermanê melarya, hîdroksîklorokîn ya klorokîn. Îro dîrasatên mezin meselen axir dîrase li Cemea Oxford li Brîtanya gotî hîdroksîklorokîn divê qet îstemal nebe bilakis netayicê wî yanî ne baş in. A baş daîmen wîqayê dî. A baş em xwe biparêzin beynema çareser û îlacek mezbût hîn nîne bi rastî. Baş e doktor, dawîn pirsiyar. Xelk ji ber ku debara jiyana xwe bike neçar e derkeve kar bike. Wê çawa bikaribe navbera xweparastin ji vîrusa korona û karê xwe de yanî navbera we de bikaribe muwazenekê çêbike, tewazinekê çêke da ku xwe biparêze jî û debara jiyana xwe jî bike û karê xwe jî bike. Di vir de tu weke pizîşk tu çi rênmayiyan didî? Ez ê pênc rênmahiya ana bêjim, eve gelek muhim in. Pênc qewaid in, hemû însan, ez yanî ji bo hemî însan, siwa muwezzif bi, amil bi, karker bi, çi bi yanî ey însan, heta însanê adî biçi ji derve, eve pênc rênmahî ez ê ana bêjim gelek muhim in. A yek jimarê yek kemame. Kemame çi ye? Kemame em dizanin kemame çi ye. Bes kemame ne şart e însan biçe kemamê bikire. Neçe ne kemamê ê doktorî ya kemamê ê cirahî. Her însanek li mala xwe qit'ak qumaş bo xwe cahiz bike, deyne ber devê xwe, biçe bazarê, biçe markêtê, biçe firnê, biçe şixulê xwe, biçe karê xwe. Ew kemame îro hemû Munezema Siha Alemî û hemû dewletê dinyayê dibêjin ji 90 sedî kemame hemû deynin yanî ê nexweş û ne nexweş kêm dikin nisba tûşbûna vîrusê ji 90 sedî dikin yek û nîv ji sedî. Bes carek dî dibêjim kemame ne şert bikirin kemame îro giran e qit'a qumaşê ji xwe re li malê çêkin hûn hatin malê her carê westema kir bişon û kewî jî bikin wexta tu kewî bike heraret şêst heftê wê vîrus bimire go vîrus hatibe ser kemamê ev e reqem yek. A di dua hemû însan lazim em destê xwe bişon. Meselen li şixul, li kar her saetek, nîv saet destê xwe bişon bi av û sabûnê 20 sanî ev jî baştirîn terîqe yî ji bo wîqayê. Av û sabûn nebe wek carekî dî jî me got mueqimê kuhûlî ew jî muşkile nîne. A sisiya wekî tiştê alim dibêjin tebaud el îctîmaî yanî îro ez biçim ser firnê lazim ez bi xwe wekî yanî seqafet nav xwe ê pêşiya min û ê pişt min mitr û nîvik du mitre hebe. Ez biçim markêtê nefs tişt. Ez çûm meselen derekê rûniştim lazim mesafet di nav însanek û însanek mitr û nîv du mitr bi kêmanî. A çara em neçin deverê ku qelebalix lê hebe yanî tecemû. Tecemû bêtirî li dewletin jê bêtirî çar nefer pênc nefer memnû e. Em jî meselen însanê xaseten bi emir mezin be meselen ya nexweşî muzmin hebe wek sukerî û deq û nexweşiyê dil ba neçin deverê ku xelk tê bi sedan in û bi yanî tecemûatê mezin. Ewe reqem çar. Reqem pênc her însanek lazim destê xwe nede bêvla xwe yan çavê xwe yan devê xwe ku zanibe destê wî nepaqijê. Destê xwe bişon bi av û sabûnê 20 sanî paşî tu karî destê xwe bide çavê xwe yan devê xwe. Tu me destê me ro nepaqij be veyrûs ser destê me ro be me ro bide devê xwe yan bêvla xwe ewe veyrûs gihişt terîqi tenefusî. Bigê wê de xelas diçe wê nexweşiyê bike cibarî. Doktor rênmayî ji xeyrî va nake yên te ku kesên nexweş ev kesên normal te behs kir kesên nexweş çi bêhtir rênmayî wan çi ne yanî? Kesê nexweş însanek zanibe îro nexweş e. Meselen heraret li ser bi şew bi dipişke dikuxe Taban a baş ku here fehsê çêkin. Merakizê fehsê li vir hene, li nexweşxaneyê hikûmî hene, li gelek merakiz hene. Bes ku şeka wî pê dire in wela îhtîmal e newakî jî vîrus mira be. Lazim li malê rûnê, lazim 14 roja ji xwe re hecir zatî, ew bi xwe xwe vehecirîne. A sisiya li malê li xurfakê bi tenê ezlê bo xwe çêke, hemama wî tenê be, mewadê istemal dike tenê be, xwarinek sihî bixwe, xwarina malê bixwe, xwarinek munewwa. A sisiya çara meselen li mal jî mumkin kemamê deyne, însanê nexweş jî dibe kemamê deyne, gelek muhim e ji bo neqlî xelkê dorûberê xwe neke. Û wexta here cem diktor ya nexweşxane ewe baştir e. Bes wexta nere li malê hecir zatî bo xwe bike. 14 roja, piştî 14 roja wê xuya bike ev însan nexweş e ya na. Gelek. Taban nexweşî jî em belê. Belê doktor gelek spas ji bo doktor Îvan Osê pisporê nexweşiyên dil ku tu bi min re bûyî gelek spas doktor. Îro şandek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdarî merasîmên bi xakspartina kesayetiya navdar û niştîman Perwera Herêma Dêrikê kir, şanda partiyê ji her du endamên Komîteya Navendî ya Partiyê Salih Cemîl û Umer Husên Silêman û endamên Desteya Şêwirmendiya Partî û hejmarek kadro û hevalên partiyê di herêmê de pêk hatibû. Bi vê em gihiştine dawiya bultenê, her şad û bextewar be.